Li ser Kelha Zêrzevanê xebatên kolandinê ji 2014 ve berdewam e. Herî dawî bi alîkariya jeoradarê bajarê bin erdî hat kifşkirin. Li gorî encamên kifşa dawiyê di bin erdê de avahiyên mezin û 4-5 qatî hene. Ji ber ku ev avahî ji binê erdê bêne derxistin, xebatan dest pê kirine. Li gorî ragihandina şûnwarnasan di xebatan de dê hêj gelek nehêniyên Kelha Zêrzevanê bêne kifşkirin. Li ber kilîsê 6-7 metre dirêjbûna valaya dirêjbûnê heye. Li ba qûlê dîsa were nêzîka 40-45 metre dirêjbûna tunela wan heye. Li jêrê kilîsê mesela şûna derdora xaniyê wan 6 metre, 5 metre bi wî hawî eyn wek xaniyê ana li ser rûyê erdê di binê erdê jî valayî xuya dibe. Leka wana giş dibin yek ayrı ayrînin ez weya em weya tam nizanin. Cî henin 5 metre 6 metre di binê erdê de yê. Cî henin 10 metre di binê erdê de yê. Cî henin 2 metre 3 metre di binê erdê de yê. Gorî ax çiqasî ketî ser em weya nizanin yanî ji hevdû ferqlînin degiş dibin. Kelha Zêrzevanê nêzîkî navçeya Çinara Diyarbekirê ye û li ser riya Mêrdîn û Diyarbekirê cih digire. Ev der di dema Împaratoriya Romayê de wekî baregeheke serbazî dihat bikaranîn. Piştî ku perestgeha Mîtrasê hat kifşkirin, bi sedan hezar geştyarên navxweyî û biyanî serdana kelhê kirin. Ji her welatî ziyaretçî hene û em karin bêjin ji her bajarê Tirkî jî ziyaretçî hene. Yanî ê ji dervê welat piranî me nikaribe ji dixwazin perestgeha Mîtra bibînin. Ji ber ku ew baweriya kik girîng e û bi baweriya Mîtra ve girêdayî îro li tevdê cîhanê 22 perestgeh hene. Ya rojhilat li Kela Zêrzevan e. Li gorî ragihandina berpirsên xebatên kolandina kelhê, dibe ku di xebatên îsal de beşeke din ya nihêniyên Kelha Zêrzevanê werin kifşkirin. Ji 2014 ve xebatên kolyarnasiyê yên kolandinê li ser Kelha Zêrzevanê birêve diçin. Piştî keşifkirina perestgeha Mîtrasê, niha jî li vê derê bajareke bin erdî hatiye keşifkirin. Heta niha sedê pênc şeşê Kelha Zêrzevanê hatiye kolandin û tê çaverêkirin ku ev xebat 56 sal din jî berdewam bike. Hesen Kako, Kurdistan 24, Kelha Zêrzevanê, Diyarbekir.